Eh, belê pezê min ê delal. Hûn dizanin ku ez ji we pir hez dikim. Ez we dibim ciyê herî şîn ji bo ku hûn giyayê herî xweşik bixwin. Ez we dibim ser çemê herî sar ji bo ku hûn ava cemidî vexwin. Ez we dibim ciyê siya herî fireh ji bo ku hûn rehetî bikevin mexel. Lê hûn çi dikin he? Herê herê heval ji we dipirsim hûn çi dikin? He? Mesela tu beranê enî beş. Tu çi dikî heval? Te tiştek nekiriye? Heval peywîra te çi ye he? Di civîna dina de min te rexne kir. Heftekî ye te dilê xwe da îştiye û te wê rojê di pişta quloş li min xist û min di kendal de avêt. Ya ez ji mirinê xilas bûm he. Hêna jî pişta min dêşê. Niha ez te bi pey çavê hemû pez û tolas şiyar dikim. Heke tu careke din tiştekî wiha bikî, ev nabe heval. Ev peyva min a dawiyê ye ji te re. Heh, tu çima dikenî? Heh, bizin. Hele ji min re bêje, hema yek tiştekî dikê divê hîrehîra te tu dikenî. Ka bêje tu bi çi dikenî? Te berî hefteyekî du satil şîr dida, tu niha nîv satil jî nadî heval. Wîî! Çi bûye qey? Giyayê te ne bi te nexweş e. Qey ava sar li te nehat. Heval wiha nabe. Qey tu ji ciyê xwe yê mexel ne memnûn î. Problem çi ye bêje em çareser bikin. Şîr lazim e şîr. Wê. Heke tu dixwazî ez ji te re cew genim bînim. Naxwazî. Ê wê gava heval şîr bide. Yanî ez careke din bîye dubare nekim ji kerema xwe. Dibe ku rewşeke te taybet hebe tu nika nikarî nav hevala de bêjî, tu paşê dikarî werî mir biaxivî. Lê divê em meseleyê bizanibin ka çi ye. Erê. Bizina spî. Erê erê ji te re dibêjim. Te çima wê rojê nanê min xwar? He? Heval ez bê nan mam, di roja ez birçî mam ya. Ez mîna te bizin nînim herim giya bixwim wiya bixwim wiya bixwim. Eybe ji te re ya. Niha ez ê peyvekê bêjim wê zora te herê. Ez zanim ê zora te herê. Lê dîsa jî ez ê bêjim. Gotinek me kurda heye zanî dibêjê çi? Dibê ecelê bizinê hatiye çiye nanê şivan xwariye. Eh. Tu tirsiyay. Ez bawer im ne xema te ye. Heke tu bigirî ser xwe ez ê gelek kêfxweş bibim. Niha wenda bibe û ji ber çavê min here. Careke din jî nanê min nexwe. Na na, bise bise. Bise wê rojê ji xwe tu li manayê ji bo ku wenda bibî tu wê rojê wenda bûye ez du roja li te geriyam. Niha li wê derê bise ku ber çavê min winda nebe. Baş e. Erê Tolazo, niha em werin ser te. Erê erê. Divê ez serî de mafê te bidim te. Rast e, tu pez gelek baş diparêzî. Bijî ji te re. Lê heval hin kêmasiyê te jî hene. Çi ne? Tamam heval ez ê bêjim, bêjim. Na na kêmasî hebin em ê bêjin. Divê em karibin bi rehetî hevdu rexne û rexne û rexnedayîna xwe bidin heval. Em bo wî hatine vê derê. Ya tu bi şev car caran gereksiz yere dikî ewte ewt heval. Tu çima wisa dikî? Min ji xew şiyar dikî. Ya din, tu mirovê diz û yê feqîr ji hev dernaxî. Erê Tolazo ji te re dibêjim. Heval di çavê te de problemekê heye bêje ez berçavkekê ji te re binivîsim. Heke tune ye wê gavê ji kerema xwe re li nav ne hev nexe. Min deh cara ji te re got. Mirovê diz di çavê wan de belû ye, mirovê feqîr di solê wan de belî ne. Temam. Heval min deh cara ji te re got. Temam. Tu dikarî, tu dikarî bidî pê dû diza wan bide biqewirînî. Lê mirovê feqîr jî eqas netirsîne heyrana te. Na heval em careke din van mijara disa nîqaş nekin. Ji kerema xwe. Ev çend hefte ye em hemî tiştî nîqaş dikin. Divê êdî em hinekî pêşva bikevin. Êdî dibe em em pirsgirêkê xwe yê din biaxivin. We got me nefiroşe qesaba min qebûl kir. Lê heval dibê hûn jî peywîra xwe bi cî bînin. Ma wisa nîne. Wiha nabe. Niha rabin. Rabin al dewarê xelqê binêrin. Hetanî vê derê bê xwedî hatine. Bi tena serê xwe diçêrin, zikê xwe têr dikin û êvarê jî vedigerin mal. Yê min gere ez her deqeyê li cem we bim. Wisa nabe. Ji kerema xwe re. Niha rabin min aciz nekin. Ez ê hinekî şivek min heye ez ê çêbikim. Hûn jî li van dera ji xwe re biçêrin. Mêze bi dû we nekevim ha. Tolas, tu jî bide pêşiya wan. Derbasî wî alî newalê nebin ha. Heke derbas bû wan vegerîne vî alî. Ew kî ne? Wa jin û mêrek bi vir de tên. Gelo kî ne? Na, na, gundî nîn, heke gundî bûna min ê nas bikira. Wow! Oh my God! Te dît! Oh, çêlek rêx dike. Erê, çêlek rêx dike. Ev cara yekemîn ez tiştekî wisa dibînim. Çêlek, please, please min neqefal. Ji bo xatirê min carekî din jî bike, please. Yes, way dike. Bike, bike, bike. Tu dibîne dûman jê derdikeve. Ev rêxek teze ye. Em bi dûmanê selfie bigirin. Dibe em bigirin. Rola ew ne çikolate ye ew nexwin ha. Ev bû. Like, like, like. Ha, li bizin binêre. Bizin bişkula dike. Wow, wek zeytûn e. Erê, hebo hebo ye wekû Nesquîka ye. Yes, wow. Kam bêro wênekî bikişînin? Ya da wêneyê wî tenê bikişînin. Yes. Silav ji te re kevir. Wow, civîk difire. Oh my God, oh my God. Careke min tiştek wiha dibînim, ez şok bûm. Tu çi dibîne, çi dibîne? Şok bûm berdewam dike. Ji min re bibêje ez jî şok bibim, te çi dî? Binêre ezman. Ha, ezman! Ev cara yekemîn ez ezmanek wisa dibînim. Ez jî. Haydi em selfie bigirin. Haydi em bigirin. Wisa nabe nabe divê hûn xwe dirêj bikin. Em xwe dirêj bikin. Ser piştê na na. Tamam. Eva rast e? Tiştê ku min dît rast e? Şivan e ev. Erê şivan e. Wow! Şivanek zindî. Eva ye çi ye li ser? Ez dibêjim qey pelerîn e ev. Na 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 kulav e kulav. Wow Gandalf! Gandalf! Ez dikarim kulava te re ji me zê wêneyek pê bikişînim. Kerem ke kerem ke dikarî. Li min hat ha. Şivanek pordirêj. Were em selfie bigirin. Haydi em bigirin. Wow! Solê tirek! Solê tirek. Şivan, ez karim bi solê te wêneyekî bigirim. Erê erê tu dikarî. Tenê şalwarê min ji min nekin wekî din çi dikarî bikarî. Eş te re kulava Yek bes e ji min re. Ha biste biste. Spas dikim. Spas xweş. Em karin bi hev re jî wêneyek bigirin selfie. Erê. Em bigirin. Wer kankî. Ez rûnîm yan ser niga. Rûnê, rûnê kankî. Şivan, heke destûra te hebe ez te parve kim. Çawa parve dikî? Ez te Instagramê de parve kim. Ji bo çi? Ji bo te like bikin wê tu cara tiliya bavêjin te. Ya çima davên min? Ji bo ku şopînerên te zêde dibe. E şopînerên min zêde bibin wê çi bibe? Of yanî bi hezaran kes te nas dikin. E bi hezaran min nas bikin wê çi bibe? Tê meşhûr bibî. Ez meşhûr bibim wê çi bibe? Wê zêdetir perê te çêbibin. E zêde perê min çêbibe ez ê çi bikim? Tu van pereyan ji xwe re pez bistînî. Na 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 pezê min besî min e waye ji xwe çend hebine serê min wan de belayê re ye. Ah wisa nefikire ev piyê min zêdetir pere zêdetir şîr û mast e. Wisa bifikir. Kuro lawo dawiya zêdebûnê tune ye zêde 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 hûn ê jiyanên xwe heram bikin ya dev jê berdin. Hişê min van tiştan nagire hişê min nagire tevlî hev bû. Em serî de dest pê kin. Em hevdu fêm nakin. Xweza. Çi? Ez xweza. Çawa xweza? My name is Xweza yanî navê min di înternetê de Xweza ye. Di çi de? Di înternetê de. Of tu înternet fêm nakî. Yanî navê min e rastî Nûriye ye. Lê pir aciz im. Nûriye min kuşt, min avêt paş. Nexweş e, kêfa min nayê. Her kes bi medya civakî de wekî Xweza nas dike. He. Xweza he? Yes. Nûriye bûye Xweza. Yes. Xorto navê te çi ye? Navê min jî Xwezan. Navê te yê rastî rastî. Ew Şêx Mûsa ya. Lê her kes min wek Xwezan nas dike, ew muhîm e. Xweza and Xwezan. Yan wek Mem û Zîn. Wek Romeo û Juliet. An jî Mister and Missis Smith. Yes kankî. Yanî tu karî wisa bifikirî. Çawa bifikirim? Em xweza parastin. Çi parastin? Û em kankî nin. Kankî çi ye? Kankî kankî, friends, na wisa cihê xwe nagire, hevala hevalê baş, kankî, xwînkî xwînkî kankî xwînkî. Xwînkî. Yanê duz mantiq he? Xwînkî. Stop! Instagram! Dere deqekî deqekî, te got ez Instagramê nizanim? Skandal! Kek kankî, navê te çi ye? Navê min Elo ye Elo. Elo? Erê. Yani Elo ez Elo. Tenê Elo. Xwînkî Elo, Instagram rûpela medyayê civakî ye. Tu li wê dere fotoğraf û wêneyê xwe parve dikî. Te ana fêm kir xwînkî, ê me tam 84,000 şopdarên me heye. 84,000. Hela hûn dev ji vê berdin, hûn hatine vir çi û ji min çi dixwazin wê bêjin. Em dixwazin em di vê xwezayê de kamp bikin. Fotoğraf û vîdeoyê xwe parve dikin û şopînerên me zêde bibe. Şopînerê we zêde bin wê çi bibe? Yanî em înternetê de meşan organîze dikin, çalakiyan organîze dikin ji bo xweza. Xwedî derketina xwezayê zêdetir dibe yanî. Ê ewqas van dere tên deşewtandin, hûn 84,000 kes di goyê gê de ne, hûn di ku de ne? Xwînkî, em di nav medya civakî de ne yan înternetê de, em nikarin derkevin derve xwînkî. Ah Mister Şivan, yanî hebûna me ser înternetê ye. Yes. Lê tiştê ge te got li Norweçê biqewimiye te qesemê biçana. Yes, the best. Erê erê me fêm kir, yanî hûn hem hene hem tune ne? Yanî, yanî. Xwînkî, Bi destûra te hebe em karin vê derê kamp bikin. Ya ji bo vê yekê destûr hewce nake. Heke kî li xwezayê xwedî derkeve her kes dikare bike. Wow, spas xwînkî. A spas xwînkî, hey xwînkî spas. Kuro nebêje xwînkî gava tu wisa dibê xwîna min bilez dişewtê ya. Xwîna min jî wek me gerok e. Kankî xweza niha min bernameyek wisa amade kiriye. Em ê ana konê xwe deynin û îşev bêhna xwe vedin. Sibê saet 12 de em ê hişyar bibin û nîv saetê spor û yogayê bikin. Yes. Spor û yoga? Erê yogayê. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Û yoga. Yoga. Û piştî yogayê em ê taştê bixwin. Taştê de çi heye kankî? Min ji marketê cîps, şorba hazir, çikolata, gofret û arti fime elok standiye. Li ber vexwarinê jî qehwa fîltreyê heye. Ana te çû marketê û şorbe stende? Erê. Xwedê qehra xwe li te bike erê. Ah dev ji riya berde. Piştî taştê em ê herin heya saet pênca têkevin avê û em ê gofreta bidin mehsiya. Wow, gofret û avjenî, yes! Dûre êvarê em ji avê hatin, em ê xwarinekî xweş ji xwe re çêkin. Xwarine çi heye? Xwarine de mangal heye. Goştê mirîşka em ê bipêjin. Yes! Di ber xwarinê em çi vexwin? Ma ev pirs e. Helbet min şeraba spî ya Fransî ye stend. Te kola neanî? I'm sorry xweza. Oh my God! Oh my God! Wow! Na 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 te çawa kola ji bîr kir? Kola zero, kola light. Ez pir xemgîn im, ez pir xemgîn im. Oh my God! Te çawa ji bîr kir? Na şerê ku hûn ji bo xwe kolayê dikin we ji bo xwezayê bikiraya tu kesî newêribû dest bide Pir xemgîn im xwezayê. ez, pir xemgîn im. Ah, I am sorry xweza. Niha careke din ez ê ji bîr nekim. Ez ê cezayek bidim xwe. Îşev ez ê xwe bi ava cemidî bişom. Na na xwe şiv bike şiv. Ah û xeberek xweş heye ji bo te. Piştî xwarinê em ê du saeta bimeşin. Meşa xwezayê, yes. Û piştî meşa xwezayê êvarê em ê herin dora êgir û strana êvarên Behra Spî em ê bibêjin. Wow, êvara Behra Spî, ez vî stranê nizanim, min nebihîstiye. Akdeniz akşamları. Yes, hat bîra min, erê, yes. Û muzîk û dans, muzîk û dans. Dans, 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 dans. Yeah, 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 wow. Bi giştî bername wisa ye. Ez te pîroz dikim kankî, te bernameyekî perfect hazir kiriye. Lê em îro pir westiyan. Em herin konê xwe vekin û hinekî rawestin. Spas kankî. Şivan, see you baby. See you baby, bye. Good to see you Mister Şivan. Êvarî em dikarin batekin ji bo partiyê. Ez ê agahî bişînim ji te re. Evana çi afat bûn law. Min tu armanca wan fêm nekiriya. Erê wele. Aha ka çû ciyê beran konê xwe datîne. Kuro! Şş! Xorto! Li ciyê beran konê xwe daneyne, beran li wê derê mexel dikeve. Kuro ez ji te re dibim bi şerefê êrîşî te bike. Hat hat! Keçê qarşî beran nebe. Bibore hevala jin. Qarşî beran nebe mêze wê tolaz êrîşî te bike. A. Wey tu qurbana min bî erê welleh kûçik kûçik ew devê te biçine tu carekê nikaribî yekî gez bikî. Hoy Xwedê Xwedê hustiyê te bişkê hezar car înşallah ev rovê te ji devê te derkeve înşallah. Şşş! Nûriye, xebera ji kûçikê min re nebêje ha. Çawa min nebêjin? Ez eyb pê serê wan kim. He? Tu bisekine şivan ne li vir be min zanibû çi bi te dike. Hela ka wî şiva zewî parçe Derin! Ez ram ez ê te bidim ber şiva ka porê te ku da çû. Hûn anha tam bûn Nûro û Şêxmûsa, Nûriye û Şêxmûs biborin. Ê ma te nedî berana te pişta min kir du cî. Ka ez lê binêrim. Na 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 tiştekî te nebûye. Na ez çi dibêm zanî? Aha, niha bikişînin û di Instagramê de parve bikin tu tiştekî te namîne. Tu rast dibêjî. Weşana zindî. Weşan, yes. Weşana zindî veke. Yes. Em xwe hinkî bela bikin. Xwe çawa bela bikim diya têxim serê xwe. Şîmaqek li min, şîmaqek li min. Ah! Tu jî yekî li min xe. Li hev xin, li hev xin, hinkî ne jî li hev xin. Şivan tu jî bi weş, di weşana zindî de bi şiva xwe li me xe. Wa! Erê erê. Hûn poşman nebin? Na na em poşman nabin. Wê gavê hûn dizanin wala ez ê kêfxweşiyek mezin li we bidim. Ez jî keça vê derxim. Kankî wer. Wer şivan. Ka hûn amade ne? Erê erê em amade ne. Avî nigê lê xe. Yek. Yek, do, sê. Dest pê. Ah! Ah! Êşa binêrê min hêja. Ez ka ez xweza û kankî min xweza. Em hatin xwezayê ji bo parastina xwezayê. Lê wer xuyayê tu kesên ku li vê derê dijîn xwezayê hez nakin û êrişê min kirin. Kuzik me gez kir, beran me gez kir. Niha jî hinek li me dixin. Belê, daxwazek me dawî ji we heye. Vê vîdeoyê ji kerema xwe hemû hevalên xwe re parve bikin û hemû hevalên xwe etîket bikin, like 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 bikin û hashtag'a xweza û xweza netênine binivîsînin. Erê, na hûn dibînin şert û mercên dijwar de dijîn. Şerzê min hindik maye bi xede, ceryan jî tune ye li malê. Telefona min tê girtin, telefona min tê girtin. Girtin. Ê de bes e lû. Ay, bes. Ê bêzin xilas wî çi zanim. Tamam me got xilas. Rabe rabe rabe. Sed carê min ji te re got em herin aliyê Ewropa em neyên vê derê. Ê qey perê me hebû em neçûn. Ah. Çi bû hat serê me? Ka le telefona xwe binêre, şopînera me zêde bûye ya na? Ya wê ço şopîner çi zêde bin aşta tu ji xwe re lê binêr ez derim. Wow kankî! Çi bû kankî? Şopînera me 100% zêde bûye. Wow! Yes! Ê dibê teqez em herin ciyekî din ê bira hîn zêdetir bibin. Rast e. Em herin xwe bavêjin ber kûçikan. Fikrek pir xweş e ka em herin. Yes, Aydî. See you baby bye. Good to see you Mister Şivan. Ax bîna rêxê tê ji vir. Oxir be oxir be. Mezinê me çi gotine? Gotine heke hûn nebin yek hûrê herin yek bi yek. Ez bawer im li vir rûneniş ne wer. Biborin ya wele ez jî şermî bûm. Ez çizam her derê de bi kar tînim got qey li vir de jî werê. Ey li ciyê xwe werê lê nehat. Ema ez ê li ciyekî de lê bînim. Erê erê. Kura Tolaw! Here pêşiya pez berê yî bide vî alî. Tolazo! Kura nikarim ê şivan bixilas nebûye berê pez bide vî alî.